Li vê navenda tenduristî Diktor Îdrîs Osman bi dilekî xweş bi nexweşên xwe yên penceşêrê re dide û distîne. Bi awakî rojane li gel wan şerê mirinê dike, yên dikare derman dike û yên nikare di proseya mirina wan a çavlêrê de alîkariya wan dike. Dorê me wê însanê wextê me kî me û dayê û arta û mecal nema ino hewa çê bê em zanin wextê xwe bûye. Em û hevalê me li vi derê tîm heye, ferîq ferîq heye, mumeridat tê de hene, mualic nefsî tê de heye, î xwarinê tê de, mualic î xwarinê tê de heye. Em wî nexweşî gî jê re temîn dikin bi hês li malê xwe, di nav xidanê xwe de bi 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 vehesî wextê wext hat se here cem Xwedêyê xwe. Lê mirina ku Îdrîs li vir şerê wê dike, dûrî wî li bajarê wî Efrînê li Sûriyê bi şêweyekî din êrîş dike. Operasyona Tirkiya leşkerî di van rojên dawî de jimarek sivîl kuştin û rewşa kes û nas û xwediyên wî rastî metirsiyeka mezin kirin. Malê birakê min niha di Efrîn de hew qiçkê dixwe va. Birakê min di du din hew qiçkê dixwe va. Pismamekî me hew qiçkê dixwe va bi bavê min va giştik ketine hewşikê. Gît gît xanîkî de ne. Yani teqrîben 20 şexis hene bi qiçka va di wî xanî de ne. Em me telefînê kir telefon ve telefon ve bû. Wa min got halê we çi ye? Got tayara li hafê me ye. Yani tayara li hafê wan e û dengê qesef ji wa ve tê heta birayê min sûret jî wek nefs wê lehzê sûretek ji min re şand. Got ev sûrete ji ser balkonê ve ji min ji min ve xwe niha derek şewitî em nizan ku derê. Yani tu yani tu li vir rû dinê tu tu halsiz dikevê. Ew û hevjîna xwe Emîra dibêjin wan girêdaneke nêzîk bi Efrînê ve heye û şerê dawiyê bandoreke neyînî ya rasterast daye ser jiyana wan li vir. Efrîn pir tiştekî ser cî me pir biha ye ne bes ino ino bes miletî me ye bi xwe bajarî me ye yanî fe heyatî me gê qulibî seraheten yanî yanî pir pir stres hebî pir yanî em tim yanî di qeleqekî de ne tebîî de ne. Heta lawê min biçûk yanî 8 salî întîbah kir yanî got mama yanî çi hatî serî wa yanî wan tim tu baba esebî ne wan tim yanî wan tim ser Facebook ne wan tim exbar re ser dikin wan tim bi Efrînê re deng dikin. Dûrbûna malbata Îdrîs ji welat xemên wan bêhtir dikin li dor şerekî ku ew dibêjin ji Efrînê mezintir e û ew bi tenê xwe nikarin tiştekî bikin. Em bi xwe yanî hindik in e. Kesê kurmancê me Sûriye, Rojava li vi derê hindik in e. Siyase Amerîka jî dewletek mezin e, siyasetê xwe mezin e û hev hev şerî li Efrînê tê kirin jî şerekî hezar taqî ji ji bajarê Efrînê meztir e. Wek piraniya xelkê Efrînê, Îdrîs jî li vir hest dike ku Amerîka bi erka xwe ranebûye li beramber vî şerî û dibêje ji kuştinê xirabtir. Hev şiûr ino xedr çêbû. Xedr ino tedî Kurd hevalê wan e me bi hevdira şer kir, me hana kir, hana kir û hêlo jî ev tişta tê serî me hûn dêlin va tişta were kirin. Em ji wan naxwazin ino wela ji wan ji ber Kurda ve şer bikin. Em wan re jî we dibin. Em naxwazin wan ji ber me ve şer bikin. Bes ke hikûmetê Amerîka hev gerek hev şera nehata. Gerek gerek hûn kanibin bisekinin. Her çendî xemgîn e jî, Diktor Osman bi berdewamî li gel nexweşên xwe ye. Ev nexweşên ku bi wî şanaz in, lê tersî hikûmeta Amerîka wan tenê piştgiriya moralî û nimêjan hene ku jê re pêşkêş kin. Wî di demên dijwar de alîkariya min kir. Ez ne piştrast bûm li dûr tenduristiya xwe lê bi rastî wî hêz dida min û moralên min bilind dikirin. Ez ji wî û malbata wî re nimêjê dikim ku vê astengiyê derbas kin û bi hêvî me rewş ber bi başiyê de bê guhurtin. Di demeke de ku Doktor Îdrîs Osman li vir li vê nexweşxanê xelkê ji nexweşiya penceşêrê diparêze û hin caran ji mirinê rizgar dike, malbata wî li bajarê wî Efrînê li Sûriyê bi awakî rojane rastî birçîbûn û mirinê tên. Berhevdaneke xemgîn e, ew dibêje telefonek ji Amerîka dikare wê balans bike. Ji bajarê Providenceê wîlayeta Rhode Island, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.